Dem baş temaşevanê me ezîz 2024 salek azadiyê bî li ser gelê me li ku derê dibin. Li vegere hemû koçberê me em bêjin vegerin vê welatî şêrîn, vegerin cî û warê xwe Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî. Temaşevanê me ax û welat ji 2011 me dest pê kir a niha jî 2024. Hîne em ê li gunda digerin gund bi gundê Rojavayê Kurdistanê. Wê jî karibin alîkariya me bikin, em karibin tişkî baş ji bo vê welatî bikin. Temaşevanê me em niha li gundê Mojikê ne. Ev gund jî dikeve rojavayê bajarê Kobanê. Kerem ke em bi hev re gundê Mojikê nas bikin. Bîner Ezîz em derbasî niha li gund in xwe. Me got berî em derbas cem dayik bav dibibin em dibêjin kam av ne jî ji we re bin. Ji ber ku kar dikin. Quwet be ji we re. Em avekê bidin we. Navîn westiye ne. Merhaba. Peygamber ji te razî bê. Tu çawa ye? Tu baş e? Baş im elhamdülillah. Navê te bixêr? Bedran e. Bedran. Ez, Erê. ez avê bidim dayik û ez têm ba te. E, Ser çavê min. De, ka tu Ser karê xwe çavê. bike, ez Ez têm. karê xwe bikim. Erê, karê xwe bike ez têm ba te. He, sağ be. Merhaba. Merhaba sana. Tu çawa ye? Sağ ol. Ka berê xwe bide kemîrê. Ştûnî rihet. Sağ be. Kerem Te çi zehmet kî te ew bonî. Em hatin me got em avkê ji werînin. Tu kar dikî? Erê. Em jê vêr dibin çi? Heke. Hekem. He? Erê em dibî heke. Heke. Erê em kê ber dorî fistiqê heke kine. Heke. Ez kole em kê bikine. He. Kes tinê. Û em ê îcborî ne, zorî tine ne, nê li birin. Em kê hekê bikin. Rûyê nede dora xwe ji xwe re heke dikin. Navê te bixêr? Zehre. Tu ji gund î lê bûka gund e? Erê ez bûka gund im û ez ji gund im jî. He, tu ji gund e? Erê ji gund im. Ev erdê te ye? Erê bu erdê min e. Ev dar we kengî çandine? Dor welo bû şeş sal ne me çandin. Berê we li vir çi çand diçand? Me berê nîş diçandin, nok diçandin, cev diçand, genim diçand. Me dewar xwedî dikir, em diçûne bîrê, em dihatin, me şîrgerm dikir, me hêvan dikir, me tebin dikirin, me hirî dişişt. Me tabin dikirin, me kor gî Te dikir. karek neştî gî kiriye? Erê min karek neştî min gî kiriye. Ne? Erê. Te ka quwet biş te re? Erê we ser. Ka tu wê qedehê bidê min ez dînim cîkî. Heh. Erê. Heh. Ka Belê em avê dînin vir ji ber ku dema tî bûn car din vexin. Heh. Apê Bedran. Çi mera nikî kêfxweş bi dema mera nav erdê xwe de kar dikî ne? Merî lê kar nêv erdê xwe de bikirin de ne xerab e. Pê dar mezin bibin, şeba bibin. Dema dema însan jî kar neke çi dibe? Kar neke xêrsiz e. Xêrsiz e. Ka car din bêje? Ya ku î kar neke xêrsiz e. Ew xînek hatî dinyayê. Erê. Ne? Rast. Abê Bedran, ev erdê te ye? Ne? Erê. Ne? Erê. Erdê te başqê vê heye? Erê, hê. Li ku derê ye? Li me hewq para vekirine, biran me para vekirî, her yekî li derekê ye. Hûn çend biran e? Em sê biran e. Sê biran. Erê. Ê mezin tu ye? Ê mezin ez im. Xwedê ê mezin e, pê re ez. Xwedê temenê te dirêj bike, siheta xweş bide te. Xwedê pêxember ji we razî be. Çend salî ye? Wela ez dorê 78 im tiştekî wanî me. 78 sal. Erê. Zarokê te çend ne? Zarokê zarokê min heşt in. Maşallah. Kurik. Kurik. Erê ji du jinan. Deqa û keçik çend ne? Keçik jî şeş in. Şeş. Erê. Yani şeş û heşt. Şeş û heşt 14. Erê. Ji du jinan in. Du jina. Erê. Berê. Yekê wefat kirî. Ha, rehma Xwedê lê be. Ê rehma li mirê te be. Vaya jî a çûke sax e. Ka ka yadê ka tu wer bir ka. Deqakê ka were. Ka le min kî nêgî bo jiyana Ev mala kî ye va? Bo mala pisman min ha el Tirkî ne. He, ne li vir ne. Ne li vir in. He, ew dema koçberiyê de çûn û venegeriyan. Erê, koçberî de çûn û venegeriyan ji xwe re dişixulin, emal in. Niha 14 zarokî we hene, ne? Erê. Ne? Erê. 14 zarok niha ka wer vire bisekîn. Berê digotin anihan dibêjin. Erê. Zarokek hebe, du hebe bes. Erê, bes. Berê 14 zarok we çawa xwedî kirin? Dewra berê bû. Dewra me re wanî bû. Yanî jina gî pir zorî dadonîn. Yanî dewra berê wanî bû kurê min. O em çi zanin. Dewra berê wanî bû zorî pir dadonîn. Jinan tab didî, êmek didî, ava bîran bû. Yanî tiştê berê pir bûn. Yanî bîrî bû. Hezar kar pale me dikir. Em diçûn me nîsk pale dikirin, me ce pale dikir, me genim pale dikir, me pemîr diçand, me felehî dikir. Karê berey pir bû kurê min. A niha em bêjin kar ew karê tu dibêjî belkî piraniyê nemayî. Erê na na ew Na na ew piranî nemayî. Ew dewra çû. Em na êna erdê xwe de dişixulne, ber mala xwe ne. Va dewra ew kara nema. Gîl mala xwe ne, gîl hetiya xwe dîne jinan. Peyon ne dewra berê. Dewra me re va tişta hebû. Ê tu dibêjî berê baş bû lê niha? Wella dewra berê ji niha çêtir bû, ji niha jî baştir bû. A berê. Kar tê de hebû. Kar tê de hebû. Ked hebû. Însan însan dema bibêjim yani biborîn. Dema însan keda wî di gundê wî de nav erdê wî de hebe Zû zû dev ji welatê xwe jî bernadê. Ne? Erê berro nodê lêştûnî. Û apê Bedran ji xaza tu dema însan di gundê xwe de kar neke, cem wî welat û derve wek hev de. Nolê hev e. Ne? Me wê çawa ku em koçber bûn, me digot bes em herin, xaneyên me xirabe bûne, em me çadireke xwe vegirin. Konekî xwe vegirin. Erê. Ne? Konekî xwe vegirin. Wek niha miletê me Efrînê, Serê Kanî û Girê Spî ew jî eyne we dibê. He, wanî ye. Ew jî niha çadira de dibê min em vegerin. Welat şîrin e. Welat pir şîrin e. Heh. Yani em çûne Tirkî, welat dişixuliyan jî pere jî hebû, ew jî hebû, bes welatî me ranî şîrin e. Ew jî Bakurê Kurdistanê ji xwe e. Ne me ne wek gundê me re ye, welatê me re ye. Wanî. Yani welatî me ra, herê me ra pir şîrin e. Ne. Axa zêr. Ha. Her kes jî çavê xwe berdê welatê me. Û em jî welatê xwe dev jî berde here. Na em berre nadin. Îşal em berre nadin welatê xwe. Apê Bedran, tu rojê çend saet de kar dikî? Wela rojê şeş heft saetan ez kar dikim. Ew yê zî çikî teban im. Îcbarî kes tune. Zarok her kes çû karê xwe dike. Her kesek dare karê xwe dike. Ez ji xwe re alvê derê ber malê va darana dûrî 160 heftî dareke ez xizmetê dikim. Na we li vir wînê çi biçînin? We çi çandî? We dest çandinê kirî? Na va me nêvajût maniya giha ji nêv derkeve. Bes wekî din tiştî naçînin? Na tiştekî bi fistiq in dorê fistiqan e gî fistiq in. Em tiştekî nêv naçînin. Ew li vir jî darê zeytûnê hene ê kî ne na? Vana jî ê va cîranê me ne. He cîran mala kî ne? Mala Ehmedî Nûrê ye ji berê li Qûmlixê bûn hat li vêrê erd kirîn û wer li vêrê. Baş e baş e. Yadê tu jî demek bapê Bedran pir kar dike. Erê erê koran dike ji min bîtir. Ez e nisa ez koran nakim. Ew pir koran dike. Ew pir dike. Tu pir nake. Erê ez pir nakim. Ew ji xwe re çikî yanî vî re yardimî dikim ez. Alîkarî yani baş baş. Erê alîkarî vî. Baş e. Na win çi dikin ha îro win da ketin win çi dikin ha? Em tiştekî em hakê dikin. Em zî diçînin. Wekî dîn em ti korî Ev giya nav de wî radikin. Erê giya radikin bi direktorê dojûn tiştekî yanî em ti korî nakin. Bes va ber malê Em ji xwe re heke dikin pî teselî dibin em. Însan dema dişixulê jî kar dike, Erê. xwarina xwe jî pê xweş dibe ne? Erê, xwarin jî pê xweş dibe, çay jî ji wa hemara re tê, nêvre jî tê. Bi qedrê wî jî. Erê. Qedrê wî jî çê dibe Erê însan. qedrê wî jî çê dibe. Ne? Erê erê wela qedrê wî jî kurê min çê dibe. Baş e. Bak başka darê fistiqa çi cem hene? Çi dar hene? Fıstıq hene, zeytûn hene, hêjîr hene, tirî hê, gişkî yanî hê. Bo dorono gişkî hene. Yanî li cem me bono gişkî hene. Baş e. Quwet bê cara. Xatirê we. Spasiyê we dikin. Hûn serçav û rê me re hatin û ehla we sela. Ser serê min. Serê te sax bê kurê min û Xwedê ji te razî bê. Xwedê bi emrê te re bê. Ehlen baba. Bînerên ezîz niha jî em derbasî gundê Mewişk bûne. Kamê navê gund bipirsin? Ji xwe em hatin cem apê. Navê gund Mewjik. Mewjik. Navê te? Mewjik esê xwe Mewjik. Mewj yanî mewjê ku tirî eşq dibe dibe mewj. Anî hate bi nêvî mewjik kirine mewj. Mewjik. Yanî berê li vir rez tirî hebû. Berê qedîm lê gî bax bû. Berê gîştî rez bû. Û kaşan gî gî kevir wa rêz kirine wa rêz kirine gî cê gî cê bêx û gî cê zeytûn û fisteq û tirî bû. Bax bû. Na apo dema wî hatine vê gundî em bêjin yanî kesê berê çandibûn lê berê lê we çandibûn vê gundî? Na ber ber me çandibûn. Em ji Minazê derketin hatin. Hûn ji gundê Menazê hatine vir? Erê. Erdê me Minazê, em di Minazê de ne, eslî me, kokê me ji Minazê. Dema hatine vir ji gundê kî hat wê demê? A kî hat? Kalke bavî min hat. Navê xwe çi bû? Navê xwe Boz bû. Boz. Ey. Ber vê çi xwe sal demê jin hatî vê gundî? Ê wela qedîm e. Na pirs kirim dema em bêjin ji wir hatî vir berê gund hebû? Berê hebû gund dî va me gundanan dî xirabe bûn vir şîn bû. Yanî berî we kes li vir hebû? Berî me elê ku şîn bû ku hatin. Kî hat kî vir bû? Kî vir bû a qedîm e welayî ez negihîştmê kî. Ne ez gihîştmê ne bavê min gihîştê. Digo digo nêvî xwe digotin Hese Îsê. Qedîm e nizam ji ku bû. Ew li vir bûn. Dû ra wîn hatin ew li vir man lê çûn ew. Li vir mirin. Li vir man. Li vir mirin. Zarokê wan? Zarokê wan vanan o. He, li vir ne. Erê. Me heta gund giştî ne eşîreke? Na. Eslî me Minaz e. Tu Minaz çi eşîr e em jî ev eşîr e. Em ji bavekî ne. Ji diyakî ne em û Minazê ji diyakî ne. Eslen milkê me li Minazê de. Milkê me li vir tune bû. Wate ji Minaz firot kalkê me apê me. Birayê bavî min. Milkê me Minaz firot hat di vir de rûnişt û zeb kir hêleke gund zeb kir. Kes tê te maleke tenê tê de bû. Malek tenê. Maleke tenê bû. Ew jî hat bû zînanê xwe. Erd ajot, şeqê erdî bêqîmet û kesî nizan. A tê de rûnişt asa tê de ajot ajot heya heya kalkê me mis bû nêvê xwe nêvê min nêvê wî ye. Pêra bi se bavê me pê bavê me em tê de rûniştin. Esî me minaz e. Em minaz ku niha peyakî bikuje elay me se em xûnî ne. Em yekî bikujin ew xûnî ne. İnşallah Xwedê negîne wê dereceyê inşallah kuştin çênebe. Temaşevanê me apê min jî însanê temenê herî mezin di gund de. Belkî emirê wî 92 Wala nû di du nû sê, nû di du nû sê. 93 Ekîd e. Bavê te? Bavê min erê. Ji xwe tu jî apê Emer e. Em bêjin ji xwe mamosteyê me ew jî helbestvanê me di Kobanê de gelekî navdar e hemê Kobanê. Ji xwe ew jî ji eşîra we, wî jî eşîra Erê lê pismamê me ya. He. Ji ber ku berê em çûn gundê Menazê, em bêjin me mamoste dî û ji xwe zati îro jî mîvandariya we dike. Erê sere. Niha gund giştî em bêjin ji bavikî ne. Bavikî ne erê. Ne. Erê. Em bêjin kesayetên din ji ji gundên din kes hatin vir. Mesela ji eşîrên din. Gundî me xwe sê bav in. Sê bav. Sê bav jî em taybê gî pismamê hev. Kesî xerîb gundî me. Min navê çi tê nasê? Ka navê sê bava bêje? Nêvî me ez kurê min so me. Soyê nebe. Na ez dixwazim kesên He her sê sê birano nebe reşoye ev ose. Ew sê bira bavê hîne bavê wan hatibû. Hîne bavê wan hatibû vir. Erê wan nebe min sê mis hatibû vir. Mis hatibû. Ew sê zaroyî wî çêdibin. Erê sê zarê xwe çêdibin. Keçik çêdibin. Keçik erê keçik hebû. Navê wan çi bû? Navê wan yek ne meyr bû erê du du wan. Merî. Ew ji ber ku li gundê din zewicî bû. Gîjne wan em zorî em me pir nediye wana. Belê. Pehme niha gundê we çend mal ne? Ya ê vir û bajêr ev e devê dist mal e. Gî belan e. Dist mal. Erê. Û kesê niha di gund de çend mal ne? Ez bî gund de dûrî 20 mal 25 mal ê dîn gî derketine bajêr ê çê Helebê ê çê Reqê bela bûne gî. Ger niha hemî vegerin gundê we gundê gelekî mezin bê. Û vegere gundê me we gundî me ji Minazê qasî Minazê bê. Ne? Erê. Minaz gelekî mezin e. Minaz gelekî mezin e. Erê. Niha piranî em bijîn ji kar vê pirsê ji mamoste Hemê bipirsim. Ka ji kerem bi te be. Niha em diçûn kuca gundî dibe em ji Menazê hatine. Ti çi vê bêjî çend gundî ber vir hene? Di rastîn heft gunde me li vê derê ne. Heft gunde me li welatî Babê ne. Heft gunde me jî li bakur in. Ji vir em çûne bakur re. Heft gunde me li vir in. Li vir heft gund ne? Erê. Ê esasî Minaz e, Gulmit e, Êdiq e, Tuxt e, Gewrik e, Qurûf e û Mewişk e. Ez piranî vê gundan çûmî ye. Erê, erê. Ev bû heft. Erê bû heft. Erê, ê bakur? Bakur Mizêbl e, Cembel e, Kombel e, Xirabê Gewr e, Xurme ye, Mizêbl e û Qirbînê ye. Heft gund e me jî. Ew jî bûn heft gund. Erê. Ew li ku derê Sûricê ne? Ew hema di hidûdî me sînor Sînor dane, sînor qut ke meqabîlî me. Bine temaşvanê me dijmin bi me çi kirî? Ew malbetek, eşîreke ew sînor xistî navbera wan de jev qut kirine. Eşîreke pismamê Erê. Zor opî me ne yani hîn hîn şûnê xanî wan e li vir in. Belê. Eşîra we navê xwe? Bêşaltî tê naskirin. Navê Bêşaltî tê naskirin. Belê. Niha bêjin li Babê jî hene? Li Babê jî Sorsimat e, Zengê ye, gundê Heşhesoyê ye, Til Betal e, Edes e, heft gunde me jî li wê derkên. Belê. Silavê me ji bo wan jî, kesên an me temaşe dikin. Bi rastî jî mamoste em çiqasa dixwazin însana bi hevdi gînin, hevdi nas bikin. Gelek cara di riya bername a Xwelat re gund ji hev dûr bûne, belkî hevdi winda kiribû, di riya me re hevdi nas kirine. Çiqasa baş e. Ê heger ku hinekî Welatê meran çê bibe va astengî û wendakirinê me jî namînê. Lê hinekî ku wextî li vê derkê em bêjin 2012 de heta niha hinekî berferetiriya ji bo de'w û doza welatê me hate kirin, hinekî derfet yanî wek qenî televîzyonê çêbûn, têlefon çêbûn ku wendabûn çênabe her kes ê ku berê ji hev qetiyanê jî digihêne hev de. Belê. Mamoste em dixwazin tu ji me re helbestkê bêjî. Lê ema ku helbestkê bêjî pişt em ê werin cema pêxember. Dixwazim tu ji me re helbestkê bêjî ema. Ez ê ji te re helbestekê bêjim. Lê ku hatî merî berê helbestê bêje, helbest li ser digirine hevdi. Her kes dixwaze merî wî vebêje. Ez ê ji we re helbestekê bêjim. Êdî Êdî çav li riya te qermiçîn ey gidî dîlber. Bişkifîn kulîlkên bihara nûjiyan bi destê xeyber. Ketim hicra reş û tarî li nav çar dîwarên zalim û mermer. Ji dûr va ar e, ji nêz va yar e, talha xerab nîne qeder. Li nav hovanan jiyan dikim pevçûn û şer. Hêvî nema dil westiya remanan ez kal kirim esmer. Xelkê min î nazik û nazdar, ji hêviyan hêvîdar şîrê min ya qer. Zîncîra şaristaniya Mezobotamya winda nabe bi nalîn û keder. Hezar salî di bin yaxê de bimînê xerab nabe zêrê zer. Gelê min di welatê xwe de bûye koçber, belengaz û beramber. Welatê min bihişta şîn, derya evîn, ax, meden gewher. Cîhan tev li me rabî, gîha bimê wê te'le, tek û şerê li hamber. Bes e jî pîlanê hingivî mexap ji şaşetê û nezanetê veger. Mertalê agirî zindî pişta xwe girê medin bi Roma xayîn û dagirker. Di dilê neyaran de her biçînin tîrkivan xankîr û xençer. Kanî dûnê îmana minafiqan mizgeft hilweşandin şewitandin cîger. Dê dergûş davêje qiyamet rabû bi rêpelîn û tevger. Kur li kulek nasekinê rojava bûye heşer û mehşer. Namûs nema helwest rabû ol bû bazirganî û dijber. Lehiyê xûnê diherikin xûn rabû kapê heyfa ciwanan pêk diçê heder. Mafê merovan binpê dikin, nirxên stêrkên melûl diperçiqînin kanî Xwedê û pêxember. Gelên Kurd, ji kokan dara Nebî Zerdeştîn oldar bi bîr û bawer, li ser rêça rast û dirist bi hirmet nîşanî hev bigirin tevwarne ser. Bijî Kurd û Kurdistan, azatî ji bo me giyan pîroz bêl te rêber. Wey dengê te sax be mamoste. Gelek spas saeta te xweş. Spas mamoste. Were carê din ba te. Niha gundê we piranî em bêjin debara xwe bi çi dikin? Debara xwe a çandê dikin. Genime, cê, coleke, nîske a em bîstê diçînin. Ha û debara me waye. Baş e. De dibistan di gunda kengî çêbû? Mekteb? Mekteb wala mekteb ji mêj de çêbû. Mekteb wala dorê belkî çer salî bîtir bî çêbû. Gelek xwendevan ji gund derketin. Erê. Erê derketin. Baş e. Gelek spasiyê we dikin. Em car din avar apê mis roz zêde tişkî bêjê. He? Çi dixwazî? Û te li ku derê xwend? Te xwend? Na. Te nexwend? Na. Di nifşê te de kes dixwend? Dixwend xoce bû. Xoce bû? Erê xoce. Kî bû ew xoce? Xoce qedim bû her yekî derekê bû. Lê yekî bînê min xoce zarê xwe hebûna. Diçû danîn dihatin li malê xwe zarê xwe li ber dan Quran dixwendin. Dor em bêjin dibistan çêbûn, mekteb çêbûn. Begler û axlera mekteb hiştine cem me nehiştin. Me nekirin. Xocan zarê mektebê Quran dixwendin. Baş e mala we ava be. Gelek spasiya we dike. Ka hûn çi dibêjin? Deqakê, deqakê, ka car de car de car de. Hûn çawa ne baş in zarokno? He? Ka dengê xwe bilind bikin baş ne? İnşallah hûn tim baş bin. Navê we çi ye? Bozan. Navê te? Navê min Sîlan. Navê te? Şervan. Şervano, keziya dayikê bi qurbano. Tu yê zanê? Erê. Ka bêje. Şervano, kaziya dayikê li qurbano. Tu nehêlê tu lame bê destê xwe nişano. Şervano, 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 şervano. Çelengo ez gûrî te, dilkê yarê malê te, topek li ser milano, şervano, şervano, şervano. Dê ka car çap kê lêxin dê zarok dê çap kê lêxin dê. Ay vay bijî ji we re. Şîlan dengê te pir xweş a. Dengî min ez pir dengî xwe naecibînim. Çima? Ev cara yekemî dibînî yek dibêje dengê xwe naecibîne. Temaşevanê me dibêje her kes nabêje mastê min tirş e. Her kes dibêje mastê min xweş e tenê Şîlan got dengê min nexweş e. Ka tu jî dibêjî strana? Nabêje. Dê ka bilîzin? Şervan jî dengê wî xweş e ne? Ez sozekî bikim. Ê ka bilîzin pişt re he? Del. Ka wî çi dilîstin ha? Em keta pêsala me. Dê bilîzin? Del. Ez wî min. Kam bam yes. Ez derketim. Tu derket? Na Kom bom yes. Kom bom yes. Ez ji bara bilîzim. Kom bom yes. Ez derketim. Dîsa ka deqakê min temaşevan bînin. Kom bom yes. Dîsa ez derketim. Ew derket. Ne, na hûnê çi bikin? Deqakê deqakê hûnê çi bilîzin? Ka şêna wer bir, şêna wer bir. Tenha yek şopê me de ku yanî megem ke bê selam ku ku yanî gî selam bikin yekî tenê bîmîne ku wey selam bike û talê de dixe serê ke wa şopê me de ke em gî şopê hev didine ku nava nêzikî me bike ez ke bê selam ez di camidim şûnê xwe de naherikim îdine ku nexesî rû bê te min teqlîs dike ez derivim. Ya tê bîra min ev lîstika bes em jî dilîstin ha zarok virde virde kamera temaşevan nabînin he. Çi lîstikê we din çi hene? Lîstikê me şopşopan heye, çavqirçonek heye, pir hene yanî lîstikê. Çavgilok heye. Ev çi ye? Çavgilok çi ye yani? Yani çavê gilok ne ne? Çavê sîn. Çavê sîn girê dide. He? Girê dide? Dide şopê me. Ku kê bigire? Kê bigire? Kê bigire o wî tê. Temaşevanê me bi rastî jî ev lîstikinan ham li Kobanê ne. Ji xwe em bêjin her herêmekê ev lîstikin hene lê her herêmek jî navkî jê re dibêje. Niha gelek lîstik dibêjin li ba me jî hebû bes me navê din em jê re dibêjin. Teqlîs em dibêjin çavşertûnek ne wî jê re dibêjin çi ew çav digirin dibêjin çi? Em dibêjin çavbilûk. Çavbilûk ha. Em ê xwe dibêjin çavşertûnek em zarok be em dilîstin li gund. Çavqirçonek cihê ye çavbilûk cihê ye. Îne du din e. Ew jî ew jî. He? Çavbelok çavê xwe qurçikî yekî tenê tê te. Çavê te bikine qurçin ku tu bes wî bigirî wa dikevî kî bes çav qurçonek tu çavê xwe qurçikî kî xwe vedişîre. Tu kê bigirî wa pêşî dikevî kî. Ê baş e. Ka wî nêna bilîzin. Ne? Em kena tepî selamê bilîzin. Tepî selam. Dê ka. Ka bilîzin? Del şer. Ka. Del. Del. Ka wî ne çi bikin? Niha tê çi bikê? Şûpê wan. Şûpê wan de. Kamil ez ji te re bê? Dê, dê ala, dê, bide şûpê wan. Ay, Şervan, da şûpê wan. Şervan te kî girt? Te, he? Şervan, te kî girt? Kes negirt. Te kes negirtîne? Şervan heyna kes negirtî. Valla rewşa Şervan ne baş e. Şervan te kes negirtî heyna. Şervan wer bir, Şervan ka wer wer. Ka were. Te, te kes negirt? No. Ha? Te kes negirt? Yekî selam dikine. Selam dikine. Erê. Ka car de, car de, car de, yala de, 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 de. Ka te kî girt? He? Ka ka bide wî? Selam. Ka wer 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 deqakê deqakê. Ka he. Bêj min tara bê dê bas dê. Yala. Şurê bike şurê bike. Bibaz şurê bike. Zîlan ger. Şîlan. Şîlan hat tu dûra te. He? Tu çû em la te re Ne, te bide şûpê wan. Erê. De. De ka bide şûpê wan. Hûn çi dikin? Teqlîd çawa dikin? Hûn çawa dikin ha? Ha. Belê me ewlo dikir. Temaşvanê me me em dema dirîst me ewlo dikir. Me got teqlîd. Em dibezî dibezî me dikir. Ê me dema me zarok. Dê ka werin, dê werin, dê werin, dê werin. Seheta we xweş. Dîsa bû a te, ne? Mayka te tek tekê dest wan kir, ne? Ez çawa cora ke vê corê. He, dê. Dê ka stranekê dayê bêjin, û em ê xatir bixwazin, ne? Ka werin vê erê vêrê, hem hela rû bide çavê me. Dê werin, ha ka werin, werin, bam, werin, giştî werin. Dê werin. Ka werin sazekê dî jî bikin. Şîran, werin Şîran. Temaşevanê me rastî jî lîstikê gelekî xweş bû. Seheta wan xweş. Seheta we xweş. Xweştir. Wî herû dilîzin e? Erê. He? Erê. Herû dilîzin. Piranî û kijan lîstikê dilîstin dema? Piranî em tapê salamê dilîzin. Vay. Tama tapê salamê erê. Wî newestin. Dibezin dibezin dibezin. Na tama ku em biwestin em ke bêjin salam. He. Oniye Erê. lîstika me. Dê ka ez ê spasiya bikim û ka stranekî ji me re bêjin em bi hev re. Tamam. He, hûn ê bi hev re Ez dicarin? û ez û Şervîn. Dê, dê ka bêjin? Dîlber destên tim çima dest kirim nîvanê xema me di gotinê me daye dest kir me dînê sadema dest kir me dînê sadema dest xebandibû te zêran dava girê soz ji me hosalo tel min netirsî ez saxin yan nirîm ez saxin yan nirîm ez Tev zerav bo sozê te yan ez vê helman te guh neda Ew kenê got merdî kenî qet nizanî ne ji ya dilo Te nekir şerm û nefelî ne ji vê zalim ne ji ji xwe da Here çawa dest xebandim agirê min dî kenî naridim agirê min dî kenî naridim Wexta min evîn da te min jina xwe de girê da kira sal ez girêj derbas bû Herî derewan tilate Herî derewan tilate. Vay bijî cara. Hay dengê we sax bê bijî cara. Saeta we xweş. Gelek spas. Baş bixwînin. Ez tenê xwe yekê bijîm. Ne. Baş bixwînin. Xwendina xwe bêj. Ne. Xwendin jî kurdî xweş e. Ne? Tamam. Diyara spas saeta we xweş. Binêrd Ezîz em li gundê Mewîjikê ne. Lê bi rastî jî em derbas kujan gundî dibin, behsanekî ji me re ziyareta dikin. Lê gelek cara em dixwazin nas bikin. Kes em bêjin navdar ne ne. Tu diçe kujan gundî dibêjê ziyaretek ba me heye, milet tê wir, ji her cikî tên, lê ema kes nizane. Ji ber wê jî me xwest hinekî em ji birayê Mistefa bipirsin. Ka hinekî em behsanekî ziyareta gundî we bikin. Bi navê Şêx Kinikê tê naskirin ne? Ziyareta Şêx Kinike ziyaretek pir qedîm e. Ti kes tê negihiştê. Kolkê me ji me re behs dikir, digot pir qedîm e. Ji esas de bi keviran hatibû çêkirin. Di deriyê wê hebûn. Yek ji halî qulbe de, yek ji halî bakur de bi keviran di tirb jê re çêkiribûn. Di pê re min rabû blok wanîn hatin me çîmento wanî me lê kir. Min bi xwe lê kir, min bi destê xwe lê kir, çê kir. Di tirb bûn. Me pirs dikir, me digot tirbek a Şêxkinik e lê tirbê dînê digot tirbê dînê nehat naskirin, kesî nizanibû. Bes digot ziyareta Şêxkinik e. Ji kevin de ji kalkê me re digotin ziyareta Şêxkinik e, bi wî nêvî dihat naskirin heta roja îro. Berê di tirb bûn, bes ne vî rengî bû, te girt. Te ava kir. Min çêkir, min çêkir, dikir her di terb min dîsa îcar bi blokan keviran min çêkirin me gihande vê derecê. Niha ez berî ez werim ba te rastî jî gotin te rojekê di xew de diye nika ji min re got ew xewna te çi bû? Min di xewn dîn ne xewnek bû di xewn min dîn di xewna yekê de badî ku min va lê kir çêkir ziyaret çêkir blok zêde man çend blok min birin çûn Va teqek di paş xaneyê min de hebû çûke. 4-5 blok min bir çûn pê girtin wê şevê min dî şirta hatine min pîkabe şirta hat li vir sekinî çar cihê peya bûn her yek bi du mîtra bû û min de pir qeherîn got te çi çi rat ew blokana birine çûne pê teqê xwe girtine. Nabe tu va blokana bibî herî pir yanî ez xewna xwe de pir tirsandim jî. Di xewna di diya de jî min neyt kir ez dareke li vê derê ji zaretê re biçînim. Kurt ew e pismamekî min jî li vê derket hat cem min em li ber xanî me sekinîn. Min got sibe tu dadikevî mazatê daran tîn tên difiroşin. Min got darekê bîne were ez ji kortê bikolim em dareke mezin dibe merî ji xwe siyê wê de rûdinê maniya zaretê şînkayî xweş e. Di wê şevê de min di xewne dî saet sekin rapê min û wî her diya kirin me yekî berî xwe wa da yekî jî berî xwe wa da û rapê me dikin dibê hûn kê çito di vir de kortê bikolin nabe hûn kortê bikolin. Dîsa ez bi xwe hesiyam di xewne de min dî zimanî min devî min de kişiya ê rast ez bi Tu tirjê nema tu karê tişkî bikê li vira. Beriya dî sibe vê re banê kir min got pismam min got nabe tu darê wînê ez nika bikolim lenû sa min hinake ku Ê dar baş e însan dibê gerekê her însanek darek wî hebê. Heta em bêjin em bêjin xwezayî mentiqê herêmê xweş bikin yanî gerek dar hebin yanî. Wa dar hebin xweş e bes rê neda ku em darê biçînin. Te di xew de dî. Di xew de dî ez pir tirsan. Te gund jî tirsan? Min gund jî tirsan kes nema nêzikê bibe. Nema kes kane bê tişkî. Kes wer ba te jî. Tu çawa tu baş e? Baş. Navê te Edlê ne? Hedlê. Hedlê. Ji xwe bi rastî jî ev gund ev nav belkî tenê li Kobanê ye ne nav. Navê min? Tenê Hedlê li Kobanê ye. Cîkî din min nediye. Çiso gundogî pire hez. Erê li Kobanê, herêma Kobanê. Tu ji me re behsa ziyaretê bike, gotin bêtirî xwe jin tên vir. Walo berê ogîn vêrkê rûdiniştin peya ogî me ji wan re çoy dadanîn, nan dadanîn, gî ji xwe re peyê gund gî li ser kom dibûn. Rûdiniştin şûr dikirin û pê rû ji gî belo dibûn. Jinê gund ji wan re çoy dadanîn, nan dikirin dadanîn ji wan re nêvre. Eva wejanê. Jina çi dike li vir berê em bêjin kesê di nexweş diketin. Nexweş diketin dihatin tê de rodiketin yanî şevekê tê de rodiketin xwe pî ew dikir mis didan ê kesk tê de hebû xwe dikirin dibirin. Ji xwe tu jî hatî? Ez walo not ez si sal ne ji gund çûme yanî ji xwe nav mîvandarî hatime vir. Yanî ez ên qîza gund bes ez. Tu li ku derê dimînî? Sêv Elî. Ama miletê gund tê. Herî miletê gund tê lê. Tê nisox tênê kî miletê ji xwe tê rûdinê. Berê ew bû. Hewş bû. Hûnî bînî kî kevir bûn. Bes niho lê kirin. Dûr bo çend sal ne lê kirin. Hûnî kirin. Baş im gelek spasiya te dikin. Mala we ava bê. Sağ bê. Sağ bê gelek. Ay lê adê lê adê lê adê lê adê Gul û çîçeka digelî daya digelî daya Bira bi şewitê mişwarek didiya bi şerqî da bi şerqî day Tolê qîzik xemlandibû di xênî da di xênî da di xênî day Ay lê adê lê adê lê adê hêsîra bejna te me dilo li min xerîbê li min bêkesê dilo wey diloy. Ay lê adê min go min bidinê min bidinê min bidinê Heger û min adinê ez ê bidime pêş çavê xwe ji xwe re vê kuştinê û vê gelek rivandinê Bavê min bê ti xêr û xweşiya li can û bedenê xwe nebînê Çira sozê min da kalê 85 salî dikê nikil şewîtî kelemê pirparê Çira sozê min neda Tahîr axa kekê Behrî begê xorta di çaxa bejna min ra diloyoyoyoy Ay li min xerîbê li min bêkesê dilo wey diloyoyoyoy Ay lê adê min got bejna tê zirave ji min ra dibû qendîle. dibû qendîleyey. Li piştê kembera zîvê eynelîneyey. Pozî teyrîne tê da çandine cotek xizêmê zêrîneyey. Serê memikê tê sor e kok spîne ye. Bîna fîncana fîncanê feqfolî li ser tebaxê zêrî danîneyey. Li nav gelê xortê kurdan digerîneyey. Kesek tune pênc qurşan tê bide wer ji nefs û canê xwe ra bistîneyey. Ay lê yadê lê yadê lê yadê lê yadê li min xerîbê li min bêkesê dilo wey dilo yo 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 yay. Ay lo swaro yo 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 lo swaro yo yo lo swaro ay. Ê de di vir de bi şor tê gotin. Belê. Dibê Tayîr û Besnê ji hev hez dikirin. Lê Besnê nedane Tayîr. Dane kê? Dane gundê ya maç Tayîr. Gundê kêleka gundê Tayîr yanî. Ê dibê Besnê bûkê şev û rokê sibê rabû got dînê çavan deyaxê dilan e. Got em herne qirşan belkî Tayîr were çavê min lê keve. Li nêv qîzikê gund geriya qîzikan bêjing rakirin û berê xwe dane qirşan çûne qirşan got çûne qirşan ê qîzikî li xerbî rê ne Besnê tenê li şerqî rê careke dî ku Tayîr siwar bî û tê. Li vê derê dibê Besnê bêjing çekir, bervanek di ber kembera zîvîr ra kir, kumê xwe xwar kir, kê li vê derê Besnê bane Tayîr kê. Ay go loswaro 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 ey Swarê kurte bergîrê ne ti sware ne ti sware ey Ti mere pêşê jinan gî belane Ti mere pêşê qîzikan gî merez û tane Ti kê dilekî bihewînê were pêşê min bûkê şev û rokê Bînê kêrgê qaçax di tozanê berfê ra ji xwe ra werkî şop wan dane şop wan dane wey Saeta we Wey xweş bijî ji te re. û xêr hat. Ay bijî bijî. Bînend Ezîz em li gundê Mewjîk ne. Ji xwe em hatine jî em cem Mamosta Emer. Mamosta Emer jî kar û xebat wî gelek di hunerê de ye. Di salê nûdî de. Ne. Ka nêzîk bike ji kerema te bê. Erê. Di salê nûdî de tu derbasî hunerê Salê bû. nûdî de me dest bi hunerê kir û me dest pê kir, me kom ava kirin û em derdiketine Newrozan, derdiketine şahiyan, me vî hawî de karê xwe dikir. Niha di gundê Mewjik de tenê bû lê kesî din hebû di gund de? Walla ez tenê bûm di gundê Mewjikê de. Tu bi tenê bû? Erê, jê birakî min jî bi me re yanî alîkarî dikir. Navê xwe çi ye? Mistefa ye. Mistefa, wî jî karê hunerê dike. Erê. Em bêjin di kujan komê de kanekî behsa wê bike ji me re. Me di komê bihar de kar kir, bîdayê nodî de me komê bihar de kar kir hetanî 2007. Heya 2007. 2007 me tê de kar dikir. Pê re milet bela bû hinekî û heta niha hîn eserî xwe heye yanî. Ew kuma bihar heyne. Erê hîn heye. Li Helebê jî hebû kuma bihar? Erê li Helebê hebû, li Efrînê hebû, li li Tilebiyê de hebû, li Reqê hebû, li Kobanê hebû. Fer'ê xwe gî. Em bêjin kuma bihar. Tu derbasî kumekî din jî dibû lê ten di wê kumê de ma. Na alîkarî min dikir yanî kîjan dihat digot em dixwazin komekê tu ji me re çêbikî ava bikî me ji wan re ava dikir. Koma Ferat, koma Azadî, koma Zîwa me ji wan re çêdikir yanî ew tune bû li cem min min kê yanî dixwast ez diçûm min bi wan re alîkarî dikir kom bi rê dixistin. Te helbest dinivîsand lê stran digot. Me reqs çêdikirin. Govend. Erê me şanok çêdikirin. Şe'r carna me ew dikirin. Yê li cem me heyî me ji wan re bi rê dixistin. Wanî bû yanî. Baş e. Ka werin cem dayikê jî ka. Te kê çi bigota? Min kê şe'rek jî li ser Kobanê bigota. Ka bêjî kerem kê. Çiyayê Miştenûrê çiyayê li hewa. Bira tê de bata şaleşala bilbila tûxîna kewa. Pergala me bela kir gotekota ber dîwara lê xastek bi derewa. Çiyayê Miştenûrê çiyayê welêto zinar taq bi taq rakirin dane rûbalî ferêto. Bira mirazê min û meyro biba li Heleba mîra bi ser me de bata şiqîna kêra celêto. Feratê Kobanê nê Lelîzê dalxê davê li ser dalxê li ser çimka koka girê Balqîzê. Ay bijê ji te re. Ka bide dayikê jî. Ka ev zarokê we ne? Navê te bi xêr? Meryem. Nîzî bike ji kerema te bê. Meryem. Hûn çend sal zewicî ne? Em 35 sal bûne zewicî. 35 sal bûne em zewicî ne. Çiqa tu stran nabêjî? Na. Zarokê te dibêjin? Erê, Hele ka ji me re zarok zarokê bi yekek navê wan bêje. Ba keçika a pismamê kulfetî min e, qîza Emer e. Ba jî wa min e nîv xwe Dîlav e qîza. Ew navê xwe çi bû? Necwa ye. Necwa. Ba ez Dîlav e. Û va keçika min e nîv xwe Sîvîn e. Hêvîn e ber nîv xwe Darîn e ew jî keçika min e. Erê. Û vay han ew jî xwişka vê ye ew jî nîv xwe Nadiya ye ew jî keçika pismamê kulfetî min e. Ji zarokê we kî stran dibêje? Ba her keçikana dibêjin. Her dibêjin. Erê. He. Bavê wan jî yek mealan dibêje niha ji te re got jî. Erê ji xwe zate. Erê. Ji xwe zate dema bav û dayik hunermend bin ew zarok jî hunermend derdikeve. Erê rast e. Ne? Erê berê bavê wan dikir, bavê wan diçû kom çêdikirin wan jî wan re çêdikir. Tu kêfxweş dibû dema dihat stran digotin? Erê teban merî kêfxweş dibe lê tiştekî ku merî herê yanî minasibakê tiştî xweş merî kêfxweş dibe erê. Ji te re jî stran digotin? Lê dibêje lê nabêje. Na na vê te Meryem e, strana Meyrem e mihûbekê ji te re nedigot? Lê dibêje lê erê dibê te nedî niha li ser min xwe Ew li ser te bû? Erê te nedî. Wala jor çep wele xez. Xwedê mirazê min û Meyro bike li Helebê te niha nedî. Ne li ser te bû. Erê. Erê baş e wala baş e. Xwedê we ji hev re bêrê. Sax bî. Sax bi kemal cem keşka jî. Te çand huner de lê em bêje te bi xwe tenê mal de stran dibêjî. Na ewelî min mal da saz dikir, bavî min tim saz dikir, min jî tim mesela kar dikirin, fera dişiştim, tim xwe re saz dikir, saz dikir, min hez dikirin ez sêz bikim. Te diçû mektebê jî te? Mektebê min saz dikir, mamosta re, ew re, işte ew nî ez hobûm. Te yani tu ji bavê xwe, na bavê te ew mamostê te ye. Niha tu di çand huner dixebitî? Erê na bes hî sal ew ê de koma zîwa de me em yanî me baz da û me saz kir. Di govendê de û stran ve dibit. Her diyê de jî. Û tu jî? Em darî jî. Ka bidê? Te jî di komê de? Erê ez jî di komê de. Baş e. Û heva keçika pê te? Ew jî. Ka tu çi dikî ka bidê? Na wala strana nabêjim. Nabêje. Tu çi kar dikî di gunda? Wallahî dê min e li saxa te dê li erdê ye. Tu karî nakim wala. Xwe derhetê bide. Ka hûn ê ji me re çi stran dikî bêjin? Strana Bexî Xido. Bexî Xido? Wayî dilo. Erê. Strana herî navdar Bexî Xido ji xwe dema tu kê dibînê dibêje wayî dilo. Ne? Û dû re stranek din tê bêje. Erê temam. Bînerên ezîz em li gundê Mewjikê bûn 2024. Gundê yekemîn me li vê gundî bi hev re derbas kir, me bi hev re gund nas kir, ji xwe jî em mîvandarê em bêjin mamosta Emer bûn û yadê Ebû Sala bavê Sala û yadê em bêjin Meryem ew jî zarokên ji xwe me nas kirin. Bi rastî jî gundekî gelekî xweş bû, hin xwezayê wê xweş bû. Em digirin dawiya bernama Ax Welat li gundê Mewîjkê me carê din bêjin xeleqe yekemîn bû. Niha wî ne ji me re strana Baqî Xudo bêjin. Heyla dila heyla dila bê ara dila Arsiza dila xweniya dila Te serê min dane şêne şena qile dila Tew tew. Heyla dila tu delalî Tu çima bi ro digirî bi şev dinalî dilay Ma ne bes e ji te re dest xist me vî halî Xwînîyo bes e bê aro bes e Arsizo bes e zîkalim dilay Ma tu kal nabî dila eyla dila eyla dila eyla dila eyla dila Eyla dilay mal xerabay Tu şiyan nemestirî dilay Tu çima xweşiyan mestir dikî dilay Tu ji behrê neferetirî dilay Tu çima xwe ji behran feretir dikî dilay Perwaz neke mirine dila ez ê kalim dilay Ma tu qe kal nabî dilay la dila Ey la dila ey la dila ey la. dila dilay. Taw taw. Spas ji we re. Navînê stranek bi hev re bêjin. Kerem ke. Virda gewrê virda ha virda canê virda virda gewrê virda ha virda canê virda mala me di koka girda mala me di koka girda qurbane rîşê şerê lê têne ser çavê gilda heyrane rîşê şerê lê têne ser çavê gilda vî erdî vî ezmanî ma çûçik firya li banî vî erdî vî ezmanî ma çûçik firya li banî Te heft mêre xwe bikî 17 zaroka bînî ma dilê minî li wê canî Te heft mêre xwe bikî 17 zaroka bînî ma dilê minî li wê canî Virda gewrê virda ha virda canê virda Virda gewrê virda ha virda canê virda Kobanî di koka girda û mala me di koka girda Heyran erêşê şerê lê têne ser çavê kilda Heyran erêşê şerê lê têne ser çavê kilda.